êrîşên giran ji aliyê grûpên girêdayî opozisyonê ve li ser taxê Şêx Meqsûd zêde bûne û di encamê de hejmarek bilind ji welatiyên sivîl birîndar ketin û jiyana xwe ji dest dan, bû sedemê nekokiyan navbera hêzên Kurdî û grûpên derdorî Efrînê. Heya niha pir sivîl zirar dîn, teqrîben 120 mirov însan mirin, bîtir 770 însan birîndar bûn, piranî wana zarok û jin bûn. Hev çetana va demî de êrîşî xwe zêde kirin ser taxa Şêx Meqsûd. Hemû sarûx û cere û qezîfe ser miletê sivîl topbaran kir. Yekîneyên Parastina Gel YPG di hindir peyamekê de rêyên sereke yên bazirganiyê li ser parêzgeha Idlibê û bajarê Ezazê qut kirin. Weke mercekê ji bo vekirina dorpêçkirinê li ser taxê Şêx Meqsûd û rawestandina topbarandina welatiyên sivîl. Tevî ku rê li hember sivîlan nehatî girtin. Demek ku em wek Kantona Efrînê ne tenê derî vekirin her wisa xwedî lêderketina koçberan di hundir Kantona Efrîn de em dibînin ku yanê şerekî îlamî bi rêk û pêk dîsîplîn li hember kantonê heye. Nakokî, şer, êrîş li ser me hebin jî Lê em ê lê ema aliyê me yî mirovî, aliyê me yî sivîlan, aliyê me yî yanê erka me yî dîrokî ê xwedî lîderketina li sivîlan bi tu carî wê nebin qurbanî şer û êrîşan. Tê zanîn ku herêma Efrînê bûye herêmeke stratejîk di bakurî Helebê de. Piraniya rêyên bazirganiyê li Sûriyê di hindir bajarê Efrînê re derbas dibin. Em wek sivîl di hindir kantona Efrînê de me pir zirar ji êmber gudî û ji girtinê riya ji çar sala vir de da bi destê komên tundrew, komên çete ên li dordorê Efrînê. Ji ber wê esasê em naxwazin êmbergo li ser Idlibê çêkine. Girîngiya erdnîgariya Efrînê her wiha aramiya lê dîtin, bandoreke xwe li ser bakurê Helebê her wiha parêzgeha Idlibê dike û çarenivîsa xelkê va herêmê dike. Emîne Misto ji navenda bajarê Efrînê, Dengê Amerîka.